Ev kulbûna kezebê, kulbûna kezebê çi ye? Wek dijin iltihab kebid. Kulbûna çi beşê hene û çima dijin ê vîrûsî? Ji bo kulbûna kezebê mewdûekî bi rastî gelekî xasan weke bijê cem e li aliyê me gelekî zêde belabûyî ye gelekî. Fa kulbûna kezebê gelek weke dibêjê beşê wê hene. Kulbûna kezebê ya tûj heye û ya domdar heye. Ya tûj û ya domdar. Û gelek dibêje tesnîfatê wê bêjin hene yanî ya veyrosî heye ya bi sebeba weke bêje alkol alkolîzm heye ya bi sebeba kuhûl ya menaî heye ya istiqlabî û enwaên hene heta em nakin sebeba wê jî nas nakin. Fa gelek enwaê wê hene bes ya herî weke dibêje navûdeng cem e li mentiqa me ya veyrosî ye. Veyrosî teban veyrosa jî weke tesnîfa luxewî tê A, B, C, D, E. Tamam. Bina te vejina hema ina beşê ê te go kulbuna kezebê ê vîrusî ya mijarê me îro. Ev vîrus çima vîrusa A û B û C û D belkî tu jî E jî heye. E jî heye. Ev çi vîrus tê guhertin û lê yan navê nakê beşeke yani qonaxa wê. Herkê navek lê kirine vîrus bi xwe tê guhertin. Ev mucered weke bêj bo bes em cudabûnekî bikine neqeba wan de. Nav tê guhertin yanî A weke bêjê DNAya wê şikileke û bê DNA wê her kê vîrusekî diyê jî vîrusekî diyê her kê xesasî wê heye. Bes bîma enu hemû kezebê dixin fe navê a vîrusatê hîpatîkin ê kezebê ne. Taban vîrusatê A û B û C û D û E her kê întiqala wa belabûna wa bi rengekî tê û hinek ji wa bes tûj tên hinek hene dibine domdar. Weke niha em karin cudabûnekê bikine neqeba wa de A û E her du bes tûj tenê tên nabine teşemû, nabine êşa pîs, nabine penceşêr, Weke dibêje mirov ji wa rehet dibe serê sedî not û neh fasê ne. Û sivik tê. Ya A û ya I. I vêca I cem me nîne. Dewlet me weke Cezayirê wa hene welatê me nîne. Heta bi tehîlê wê jî naxwaze gelek caran. Ya ku ya ku gelek belabûnayê heye A ye. Em bêjin zerik, Ebû Sefar bi erebî. Ew gelkî xelkê hem pê ketine. Hevtî zaroka dixê bê. Zaroka dixê û yek carekî pê dikeve yek nema pê dikeve. Menaet çêdibe. Û çi metirsî serekî nîne. Metirsî ew gelkî kêm e bi rastî. Yanî em hemiyekê ji wa çêdikin derman jî nehewce.